Jî hunermendekî hêja Mehmet Atlıbamayê Heval Mehmet merhaba bêjin û bixêr hatin. Dixwazim rewşa muzîka Kurdî ji te bipirsim. Weke hunermendekî golgora min bi rastî muzîka bi qalîte çê dike. Tu niha rewşa muzîka Kurd hunermendê Kurd tiştê gotê afirandin çawa dibîne? Çi weş yestî, çi nêweş yestî. Em bên tiştên baş jî hene, tiştên nebaş jî hene. Hebêtî çi yestê ku gerek me xwe rexne bike. Krîtîk bikêre. Çi weş yestê ki ma bawereya me bi ma est û bawereya me bi kultura me çand û ziwanê ma est û hunerê ma est û ma xurtiyê xwe serûrê Kurdî miletê do dînamîk e. Ca di nêvin denê. Her tim vazdayîş, her tim xweverdayîş berxwedan. No çî do rind û qadê milletê. Ma wazarên no çand û kulturê me xwe ser didivin û vengê xwe berz ku xwe bido naskerdiş dinyayê jî. Ne tenê ma bi xwe, Ewropa, dinya jî wa kulturê me, ziwanê me, hunerê me nas bikêro. Zeke miva çi rind jî est çê gerek me êra xwe serberz bivînim. Çiyê nêweş jî est ku ma xwe rexne bikime. Çi yo mesela ez va jî heyanika ma qalîte zêde mihîm nedayê. Ma giraneyî nedayê ser qalîte. Ketine dû popülîzm henekî gelo. O jî est o, o jî est o. Esas tabiatê nî karî de tikê popülîzm est ma nê qebûl kenê. Mesela ne tenê popülîzm o. Yani qalîte jî çi do mihîm o û kûrbûn em bên. Xorîbiyayî jî ne mesele. Gerek me zêde zêde ser folklorê xwe xorî biçim û bidim naskerdişê dinyayê. Ê bi taybetî te got hêlê baş çi ne? Hêlê baş em bi xwe bawerin. Em bi xwe bawerin, em bi heqin û em ê bi serkevin. Pirsek min dawî Mehmet Atlı ji dervî xwe niha va demê dawî bi taybetî kîjan stranê godar dike hez dike? Ez Kurdan pêrin goştereya Kurdan pêrin ken Ewro desûdî solîstî amê pê het, hirs û pon çewres mermî orkestrayê amê pê het. Ez goştereya Kurdan ken. Hefte û kişî Diyarbekir de meymanê min Metin û Kemal Qehreman bî albûmê xwe Ferfecîrî vîstûpon serî tepeya Newera ardî serdî dîkan. Ma Diyarbekir de konserek mayîna kerd meyman ê konserê da goştereya Amazanê xwe ken. Verdî keberê de raştê Bilindî İbrahîmî biyanê ez cira hez ken Gülseven Medar, Bermal, Dodan, pêro ambazê min ê müzîkşenê Kurdî pêro serê çimanê min ser cayê nestê. Gelek spas Heval Mehmet serkeftin jî were. Ez jî spas dikim ji we re û temaşevanên Stêr TV're.